Sê sal derbas dibin li ser bîranîna komkujiya Hola Senabil li bajarê Hesekê ya ku 37 kesî jiyana xwe ji dest dan di teqînek terorî de. Ehmed Xelef wênegirê wê şahiya hevjînî axivî li ser wê bûyerê. Rehma Xwedê li wan şehîda be û Xwedê Teala van birîdarê gomanîn rab ser xwe inşallah wê selametî rabin ser xwe. Çend hemanê ilmê bi têdehî nertênin û em daweta xwe me adî me şand. Piştî saet û nîvekê du saet kêm ribekî yani tiştê ku li ber çavê min çêbû û min dî yani kehreba qut bûn û toz û hat û Teqînek çêbû bes teqînek ne a xurt. Em xwe hesiyan vir divê û got wellahî tevcîr e. Got tevcîr e. Me dawê xwe vêxistin ser van mobaylatê xwe meytik gelek erdê hebûn. Ê bê nik bûn, ê bê serî bûn, ê birîndar bûn. Yanî seqfê hatin xwarê. Ne seqfê kamil, seqfê mistear hat xwarê. Xwedê ilmê me tê de hebû wê çaxê ku Teqrîben 36 37 şehîd ketin û wê çaxê zêdeyî sedî jî birîndar bûn. Em çûn sê çar misteşfa, sê misteşfa li vê derê û çûn Qamişlo. Birîndar hebûn. Û mesela teqînê em nizanin bê kê teqand. Heya niha jî em dipirsin jî em nizanin. Dibêjin emrî 16 salî bû, 14 salî, 14 heya 16 bû derbas wî û xwe fecirandî. El tera gelo ew hatibû nêzîkî firqê xwe fecirîne vegeriya ber derî dibêjin ji dû de ew fecirandin. Wilo gorg ji ber hat gotin. Em nizanin. Ne wî xwe fecirandin, ji dûr hatiye fecirandin em nizanin. Her wiha Xocehiya Hesekê ya Encûmena Niştimanî Kurdî rabû bi serdana goristanên pakrewanan. Hola Senabil di êrîşek terorî girtin ser şahiyê Kurd da. Di wextêk em şahiya dikin, em kêf û xweşiyê dikin, em dixwazin jiyana welatê me bi aramî derbas be, ew armanca wan Ne malek tenê ye, ne malbatek tenê ye, ermanca tîrorê Kurd û Kurdistan e. Em wek milet yî dîrokî ser xaka xwe jiyan dikin, mavê xwe yê rewa em pêk tînin, em dixwazin mavê me yê rewa di hundirê welatê me Sûrî de wek netewa didwa di hundirê vî welatî de pêk bê anîn. Hêjayê gotinê teqîna hola Senabil li bajarê Hesekê di sala 2016 sisiyê meha deha hate bûyer û 37 kesî jiyana xwe tê de ji dest dan û bêhtirîn ji 100 kesî birîndar bûn. Dara Ebdo, Hesekê.